يعني عم يضرب علينا الاحتلال التركي، عم ينزل علينا قذايف وينزل علينا يعني كل شيء عم يضربوا علينا. نحن مدنية، منازلنا يعني هلا ما ضللنا محل نسكن فيه. اللي لجأ على المخيمات عم يضربوا بجنب المخيمات، يعني ما ضللنا مأوى نروح به، ما في. Ji bo rewşa dawî ya her çar zarokê ku birîndar bûn li bin topbaranên dewleta Tirk û çeteyên wê de li cem e îro roja sîsiyayî ku her çar zarok li cem e nexweşxanê de ne. Li cem e rewşa du zaroka baş e, yek navî Elî û yek navî Silêman e. Evana birînê wan di nik û dest de ne. Rewşa wan baş em karin wan derxin îro jî. Ema di do biranê wê li vir bimînin Xalid û Bedran. Evana rewşa wan hinkî zelal nebûye ji ber ku şeziye ku di serê wan de ye û di zikê wan de ye, di canê wan de ye şeziye bela bûne. Em wan 48 saeta ku di nexweşxaneyê dibihêlin heya ku em rewşa wan ê dawî zelal bikin û ku rewşa wan baş be em karin wan derxin.